Ji boyî alîkariya malbatên birîndar û şehîdên komkujiya Hesekê, alîkariyên madî nêzî 3,5 milyon lêreyên Sûrî û herwiha zêdeyî 200 selikên xwarinê ji aliyê Encûmena Êlên Kurd, Şaxê Amûdê û yê Hesekê li tevaya malbatên şehîd û birîndaran hatin belavkirin. Em Meclisa Eşairê Kurdî li bajarê Amûdê û Hesekê em bi vê kampanyayê re bûn ji bo em ke alîkariya malbatê şehîda û malbatê birîndara bikin û ev alîkarî ji adayê Meclisa Eşairê Amûdê û Hesekê tenê û çend dostên nêzîkî me û me dor 3,5 milyon perê Sûrî da û 3,5 milyon maûnetê xizayê. Di kampanyayê de Komîta Xizmetguzarî ya Taxa Miftî beşdar bû û bi şêweyekî hevbeş alîkarî hatin belavkirin. Em wek Komîta Kar û Bar ya Serbixwe li Taxa Miftî spasiyek germ em dişînin wek dibêjî ji Encûmena Êlên Kurdî re ku bi vê alîkariye rabû ji bo komkujiya a 20 Azarê li gundê Miftî de û ez di wê baweriyê de me ku em çi qasî ji wan re alîkar bin em nikarin wek dibêjî van pekrewanê wan vegerîn û birîndarê wan vegerîn. Diyar e ku ev alîkarî bi rengekî taybet ji aliyê Encûmena Êlên Kurd ve hate pêşkêşkirin û tu aliyên siyasî di vê kampanyayê de ne beşdar bûn. Ev perê me dane hevdû tu hêzê siyasî ne alîkarî me kirine û ne xeyrê hêzê siyasî. Wek min got ez dubare dikin ev mubadere ji cem me bû em pê rabûnê bê alîkariya kesekî û ê alîkarî kiribe bera bêj eşkere. Tê zanîn ku bi belavkirina alîkariyan birîna mirovên şehîdan ji bîr nabe. Lê tevî vê yekê ev destpêşxerî cihê kêfxweşiya tevaya xelkên bajêr bû û herwiha banga yekrêziyê nameya malbatên şehîda bû. Em spasiya wefdê Meclis Eşair li Cezîrê dikin bi vê alîkariyê û şehîd şehîdê me tevdayî û ev jî belkî sedemek bibe û em bi yekîtiya me yekîtiya Kurdî çêbibe li ser vê riya vê xwînak hatî danî. Ev ne cara yekê ye ku alîkarî bi vî rengî li bajarê Hesekê belav dibin. Lê ev ê carê bi taybet li ser malbatên şehîd û birîndarên Newrozê belav bûn û ev kampanya dê li dirêjahiya du rojan berdewam bike. Homen Cezîrî, Orient News, Hesekê.